Yani Rojavayê Kurdistanê gelek bûyer li dar ketin, êrîş çêbûn. Ev êrîşan halê xwe yê navdewletî jî hebûn. Yani hêzê navdewletî jî eleqedar dikirin. Yek ji yani hêvê me esasî ku hebûn ew e ku li vê konferansê de em dikaribin yani rewşa ku niha heyî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê bi her kesî re karin par vekin. Û em karibin yani helwestekê karin bi ji her kesî bigirin li dijî vê. Hûn dizanin rêkeftinekî me bi yani hikûmeta Şamê re çêbû. Ji bo ku ev rêkeftin bi şêwazekî xurt pêk were bê ku yani were careke din were vala derxistin. Ji bo ku me dixwest em her kesî em agahî bikin him jî piştgirî ji hêzên ku têkilê xwe bi dosya Sûriyê re hene ji wan bigirin. Û ez bawer dikim vî halî de yani me karin bi dengê xwe bigihîşte her kesî û hinek yani helwest ku pêwîst in me karibû ji hinekan hinek dewletan taybet dewletên û kesayetên eleqedar derxin. Yani eweke wisa qebûlek heye, qebûlekî ê fermî heye û em vê derkê wekî fermandarên giştî yê Hêza Sûriya Demokratîk yani em hatin vê erkê yani beşdar bû ser ew esasî dawetê ji me re hat wisa hate qebûlkirin. Em dizanin bi rexmî kelek hinek cîhet dijî vê jî derketin û dixwastin yani ku ev hebûna me li vê derkê çênebe lê dîsa jî hate çêkirin. Eva eweke yani em karin bêjin merhalekî nû heye ji bona Kurdan taybet ez behsa Kurdê ê Rojava dikim yani û ji bona yani hêstatiya Kurd niha ku li Rojava heye. Çi hevdîtinê ê me bi serê xwe kirî wekî em bêjin şanda a Rojavayê Kurdistan. Çi jî ê ku me hevbeş kirî bi me û yanî rayedarên dewleta Sûriyê pêk ve me civînê ku civînê çêkirî. Di hemû civînê de me anî ziman ku ji bo ev rêkeftin, rêkeftina 29 meha yekê bo ku pêk were îhtiyacî bi yanî mekanîzmekî garantorî heye yê hêzên navdewletî. Taybet ew dewletên ku bi dosyê Sûriyê re eleqedar. Me ji wan hemûyê jî xwest û ez bawer dikim tiştekî derûrî ye. Yani ji bona ku careke din ev rêkeftin têk nere wekî a dehî azarê pirsgirêk dernekevin. Yani hêzê navdewletî yani çi hêzên çi ê ku em bêjin yani hêzên derve dibin çi jî ê herêma Rojhilata Navîn dibin. Yani pêwîst e wana jî beşekî vê bin. Bişopînin. Yani em bê ew kontrol bikin bişopînin. Wisa em bêjin alîkar bin ji bo ku.